Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa dîndariya durust û dîndariya sextekar û behsa hinek însanê sextekar, qeşmer ku xelkê bi dîn dixapînin em îro behsa wan bikin di tarîxê de jî hebûye, berê jî hebûye, îro jî heye, sibê jî wê hebe. Maalesef li tumamê dewletê hemen hemen heye en ticareta rehet xelkê ku meriv bi dîn bixapîne. Li Tirkiyê jî heye. Îca ji vir texmînen 600 sal berê li Almanya papazê wê çaxê, keşîşê wê çaxê, rahîbê wê çaxê, kilîse rabûne li qarşilixa hewqa pere, li qarşilixa hewqa zêr falan rabûne tapoyê cenetê dane însana. Tapoyê cenetê firotine. Parsêl parsêl cenet firotine. Însanê feqîr belengaz jî dibê ji xwe vê dinyayê tune xene cenetê kar bikim çî wî hebûye daye wan, çî wî hebûye daye wan. Vana sermayê xwe zêde kirine, wan feqîr û fiqara jî nan tune hebûye ku bidin ewladê xwe. Perê hebûye jî birine dana wan. Îja wê çaxê papazekî hebûye navê Martin Luther bûye, Martin Luther King. Papaz bûye ji vir 600 sal berê texmînen radibe li qarşî wan dirt. Li qarşî wan papaza, li qarşî wan keşîşa, li qarşî kilîse de ew dibî hûn çawa dikin, hûn çawa tapoyê cenetê difiroşin xelkê ma destê we de xê Xweda kî ve cenetê, kî ve cehenemê. Xweda rê nîşan daye gotiye tu wiha wiha bikî tu ehlê cenetî, wiha wiha bikî ehlê cehenemê. Ma destê me de nîne ku em tapo bidin. Radibin îlan dikin dibin Martin Luther dîn bîye, aqil avêtiye Martin Luther qarşî dîn dertê, qarşî dîndar e, qarşî alima dertê. Koro newsa ye, qarşî dîn dernayim. Martin Luther jî papaz bîye ew çax mesela hanî. Ew jî dîndar bîye mesela. Ama efendim dibên qarşî wî dertê, radibin emîr derdixin, Martin Luther digirin, dibê wî têxin hefsê, wî dixin hefsê paşê wî dibin qarşî hakim û sewca dibên îfade bide. Hanê gotinka me rast heye ya dibên kî ê ku rast xeber de maalesef wî ji neh gunda jî diqewirînin. Dibe cihê te li vir ten çunkî rast xeber didanê. Ne li gora wî însanê miletê xeber didanê. Îca bi derxin qarşî hakim sewcî. Hakim sewcî jê dipirsin dibên te tişkê wiha gotiye dibe belê. Yani dibe tu sûcê xwe tiraf dikî dibe belê. Sûcê xwe tiraf dikim min wiha gotiye dibê. Martin Luther ji wan dipirse dibe madem kî ku hûn difiroşin, madem kî ku tapo destê we de ye, cehenimê jî bifiroşin, çima cehenimê nafiroşin? Cehenimê jî parsel parsel bikin, donmê wî jev biqetin û bifiroşin xelkê. Van hakim û sewce dikenin dibê kî manyeqê cehenimê bikire, kî kî here cehenimê dibê. Ana dibê kes cehenimê nakire dibê. We derxistiye satişê kes nakire van Tu kes cehennemê nakire. Em cenet didin xelkê tapo cenetê difiroşin. Ê Martin Luther dibe ki madem ki kes nakire sebe tapo cehennemê et kir. Tevî bidin min et tevî dikirim. Vana li hev vana li hev dinêrin hakim û sewcî ji bo qerar bidin bila dibin vî herhalde qafa xwariye vîya dîne Dibin tamam tapo cenetê ji te re ama tev ji te re dibe na. Hûn çawa tapo didin xelkê mor dikin îmze dikin êm ji eyn biya way mor kin îmze kin û bidin min ez wî çaxê dibim ez bê tapo ez vir dernayim tapoyê me bidin min perê we çiqa be ez perê we didim we ez dikirim cehenemê ji xwe dikirim. Vana radibin gazî katib dikin. Kazekî tînin yaz dikin işte ji filan tarîxê da filan hakim filan sewcî vesaire katib şahid me cehenemê tev firot vî însanî me firot Martin Luther. û me belaş daykê. Ji re dibê me cehenemê belaş firot te em ti tiştekî ji te naxwazin. Tev îmze dikin, mor dikin, ev ya ra dike tapoyê xwe tabî wî beraet dikin ji mehkemê dertê dibin a denga wî xerabîye dîne wî der ber berdin. Wî berdin Martin Luther ra dike tapoyê xwe yê cehenemê wî kaxizî otel derve hinek însan tabî lêviya Martin Luther in ka wî îdam bikin wî ça bikin ebete însan ça be ê ku jê hez dikin jê hene ê ku jê hez nakin jê hene mesela. Martin Luther dibêje îro pê de netirsin. Ava min tapoyê cehenemê kiriye tapoyê cehenemê min min re ye. Yek piçîçek cî vala cehenemê de name tevî min kiriye dibê. Û cenet jî bi wan pera û bi wan zera ku hûn dikirin nîne. Dirust bin ji xwe re. Xweda rê nîşan daye dibê. Xweda rê nîşan daye ku Xweda dibê tu wiha bikî tê wiha herî alî cehennemê de, tu wiha jî bikî van îbadeta însaniyetî vesaire bikî tu herî alî cennetê de milet şiyar dibe. Martin Luther jî navê wî ji ew çax û heta îro di tarîxê de ye, xel behsa wî bi vî awayî dike anî. Însan çi dibe bira bibe, gava li dû xwe tiştekî hişt, tarîx behsa wî behsa wî wê bike mesela. Îca gelî temaşevana em ji vê hîkaya Martin Luther mehkema wî û tapoyê cenetê em tiştekî derxîne anî. Niha niha dînê îslamê dînê aqil e, dînê bîlîmê ye. Dînê düşünceyê, tefekurê ye. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de di çend ciya dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim efela teaqîlûn qew nafikirin, bifikirin yanî. Yanî yekî ji me re tiştekî got ji ka em bifikirin. Maalesef îro wisa hinek însanên me bi dîn tên xapandin heta hûn bêjin bes. Ya ve Quranê Kerîm meydanê em derxin bixwînin. Hedîsa Resulullah hin em derxin bixwînin. Hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam tizbiya derdixe ewa. Sahabiya re dibe eger ku wan di vê çizgiyê de werên hûn ê bigihîjin min. Hûn derên derva çizgiyê hûn nagihîjin min. Heta Resûla dibê va ez diçim di tişta ji wer dêrim di tişta. Ev yek jê Quranê Kerîm e yek jê sunetê min hedîsê min ku hûn vana taqîb bikin hûn ê werin bigihîjin min mesela. Ema maalesef em îro dinêrin li hinek ciya rabûne dibên kî yanî tabî hinek şêx ne her kes daîma ez dibêjim. Efendim nê tu şamîkî bî ba mala şêx her wekî ku tu tapo cinetê bistînî ku roj şamî bide sebiyê xwe sebiyê xwe. Efendim tu werî dergahê te awa nîv saetê li şêx binêr her wekî te de cizû Quran xwendibe. Tişkî wisa tune ye. Yaw ez îro bala didim ê kenek însanê me ne nan tinek bixwe wî nan şamiye wî çêdibe tûtike wî çêdibe lê dixe dibe ez bim mala şêx yaw. Yaw şêx şêx ku îro tabî hinek şêx ku îro bisekinin top pere top nekin ji kesê te re te re heftê sola lawan heftê sola lawan te re wan pere ye feqîr û fiqare jî belengaz dimirin diçin yanî. Şêxê ku şêx be destê wî ji piyî jî paçî dikim. Melayê ku mela be destê piyî paçî dikim. Sofiyê ku teqwa be destê piyî paçî dikim. Însanê çiftçî be, însanê miellim be, memoste be ku teqwa be, ehlê Xweda be destê piyî paçî dikim. Xwedayê Teala gotiye kî Bismillahirrahmanirrahim Înne ekremekum indallahi etqakum. Bi teqwa ye gotiye. Teqwa çi ye? Tiştê ku Rebê Alemê gotiye evana vana bikin merivan bike, bê ji vana dûr bin merivan ji wan dûr be. Hezretî Resûlullah çi kiriye em wan bikin, ji çi hesibiye em wan nekin a teqwa ev e yanî. Maalesef, maalesef, maalesef el hinekî mirîda jî dinêrim yanî hinekî mirîda min ji hev baş biqetînin. Wellahî hezkirina şêxê xwe ji a Hezretî Resûlullah mestir dibên yanî mesela. Hew qew ku bi ehmeqî yaw. El hinek mirîda dinêrim Canan hinek taziye bûme şad xeber didin dibê şêx gotiye ku Xweda wiha gotiye. Şêx dixe pêşiya Xweda xwe ya. Şêx gotiye ku Muhammed wiha gotiye. Tenezul nake bê Hezretî Muhammed jî ya. Değerek ku dide şêx nade Hezretî Muhammed mesela nî. Em van tişta aqilê xwe bavêjin. Xeyîn ji wê tiştê dijî mesela nî. Hinek însanê me jî hene mesela. Hinek însanê me jî hene îca bi hinek lîderê din ê tapmiş dibin mesela. Em bêjin lîderê partiya, em bêjin lîderê fikra wî, lîderê siyasî vesaire ya ji bûna Xwedê ê ku em ê tapmişî bibîn hebkî ye ew ji Rebê alemê ye. Ê ku la yus'el e Xweda ye, ji Xweda pêştir ti kes la yus'el tune ye mesela nî. Heta Resulullah jî însan bîye. Heta Ebubekir Sidîq jî însan bîye yanî. Îca Em hişê xwe bidin serê xwe. Tapoyê cenetê bi kaxez nayê firotanê. Tapoyê cehenemê jî bi kaxez nayê firotanê. Tapoyê cehenemê û tapoyê cenetê aha ku em dirust bin, qelbê me paqij be, bi qelbê paqij em limêj bikin, rojî bigirin, zekata xwe bidin, herin hecê, însan bin, ji doxayê re, ji çewrê re, ji heywana re, ji mala xwe re, ji merivê xwe re ku em baş bin, a teqwatî ev e tapoyê cenetê ev e yanî. Heta sibê ez kaxez yaz kim îmze kim tapoyê cenetê nîne viya yanî. Tapoyê vê dinya jî wisa ye. Bi rastî ku tapo çêve mer dibe xweyê tapo, xweyê erd, xweyê daîrê, xweyê texsiyê. Ema kaxez ki yaz kim eva sed donim erd ji te re mor bikim nabe ki tapok viya yanî. Filan kes were cenetê, filan kes were cenemê. Vê gotinê ji me û bavê me zêde ku em bijîn. Em kî ne yanî? Şêx jî nikare bêje filan kes ehlê cennetê ye filan kes ehlê cehennemê yanî. Em hişê xwe bidin serê xwe yanî. Mela jî nikare bêje. Û van siyasî em bêjin gurişa jî nikarin bêjin. Wan hinkî fikrê dinê jî nikarin bêjin. Ti kes nikare. Xwazî saxcî, xwazî solcî, xwazî dîncî, xwazî dînsiz. Kî dibe bira bibe yanî. Em qarşî îşê xwe bibin, em qarşî îşê Rebê Alemê nebin nebin. Em ê îbadeta xwe bikin, em bêjin ya Reb bij min ev hatin min dixî cennetê cehennemê, em ez cennetê ji te dixwazim. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.